بله وقت مجود باشا كده بویرن کو مهر آخر روجه خستن ده بوشخه بویر چه بو حوال می نواند نوچهان درباره مجاری ده نوچهک آماده کرنه او جی درباره ماسه شش قولی کو جهف دکوه بتایبتی جی پشتی داخیانی هم سروک اگشتی پارتیا ای مرال اقبنار سروکا گشتیا پارتیا راستگر آئی مرالک شنر پشتی جیوینا ناوا پارتیا خو بداخویانیه که سیاست ترکیه سرو بنکر آکشنر بالکشان سر جیوینا داویا ماسیا شش آلی و نرازی بونک تند نیشان نامزدیا کمال کلچداروğlu da آکشنر ایتاکر کو د قوناقا هیده iyi parti hatiye dor peşkirin u namzetiya Kılıçdaroğlu Livan hatiye farz kirin u peşniyazek sosretkir. Akşener peşniyaz kir ku leşuna namzetiya Kılıçdaroğlu yan şarederin CHP'yin Mansur Yavaş yan ji Ekrem İmamoğlu bibin namzet. Pişti ku Meral Akşener jittifaka millet ve qetiya seroke giştiye CHP Kemal Kılıçdaroğlu da xuyani da u got qat merak nekin ve her tişt leşuna xwarune. Kemal Kılıçdaroğlu pişti veda xuyaniye xwe derbasî navenda giştiya CHP bû û bi desteya reveberiya navendiya CHP re bi awayek awarte civiya. Serokê CHP piştî civînê li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamekî bi dîmen belav kir. Kılıçdaroğlu di peyamê xwe de got hêviya min ew e ku em hemû rengan vexwînin ser sifreyê. Li şûna rabûna hin kesan divê em bikin ku hemû reng li ser sifreyê rûnin. Lewma ne ez ne jî partiya me hevreyên min em ê rê nedin turageşiyê. Em hemû welatiyên li Tirkiyeyê vedixwînin ser vê sifreyê. Aynı zamanda yeni güzel bir Türkiye oluşturmak. بلش بو گوتو بیش کردن خواندن آفیم جاری تماشاوان هیجا وقت ما گود دست بکیده الاستودیوی روزنامه‌نگار نویسکار ما مصطفی الشیخ الفرن ما مصطفی دمات خوش بیجاره کدی بخیر هاتی برنامه همه ما گو آق پنارنز آق پنارش کد درخت آقش بله نه پروبلم آگرینگ کا چیه فهم کر Yani temel der doğru düşünten de kanaatamın mesela esası aluzyal Türkiye yani aluzyal Türkiye jigava merev binav bike yek şu an aluzya heri giringşi prskreka Kürde komara Türkiye set sal yahu tamam kiriye ve isal damezrandına set sal ya komari Ledve set salede hemut işte xul serret u inkar u asimilasyon angop tünekrina Kurdan duxazın saz bikin icadı vegera set sala duyemin deji ve işte carekidim bi avayki kevin duxazın bi dominin icab taybet jivan 8 salin dumahi AKP disa bihin mahfilin kur ya devleti ve despekirin ku jbovet işte saz bikin hem planan danim berxu yani plan jid sereke de plana çok danine bu brastici planeki 40 kirine bu hember kurda. İca ev pek de hat. Tabi büvi ve şereki gran hember kurda dan meşanın ica her pek ve aluzici mezin bu çubu taybetci Ali Abori ve naha mesela em projane dehan kesan re livelat da akıbet o her roş televizyon anda ciddi nişandan ve dinleteni televizyonun em bejin ku muhalifin opozisyonun yancı çapemeniya azadı hem mu cihandır çapemeniya civakide nizanım YouTube'de hemu cihancı herkesi ku devi kuvvet ki bahsa kriza aboriye ki yani abori dinav tekçüneki mezin değil o sedama heri mezinci hem dizanın kuş şere eviya bu hoca aşkere dikin icab ve dumahiye şeşe sıbat edeceği serde arteceki pır mezinci bu evci kriz grantırkir yani ev kriz alan tabi kurttur bu icab serveye ki hilbjartır ekiciye o tabi tişteki dinci dağazeki mezin ya civaki jibo guherine hep icab hemmu vana pek ve bimeda nişandan ku edi guherine de be kurt nabın yani ev khastın tüne bikin lele hember ve ki kurt behema avay ve siyaset akıl kurt bun bandor akıl sergelen Türkiye cidanin yani çaval sergelen Türkiye danim
em hemû jî dizanin HDP tena serî xwe em bêjin partiyekî Kurdan yani Giranî Kurdin yani. Giranî Kurdin ama gelên Tirkiye bi hev re di nav HDP de cî digirin ji bo sazkirina tevayê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî dixebite yani ji bo jiyanekî azad û wekhev siyaseta xwe ber bi pêş vedibin. Sistemeke demokratîk. Sistemeke demokratîk û azad. Em were ser masaya ji bo bi dema me gelkî neçiye masaya şeşalî yani tê gotin belav dibe her çi qasî Meral Akşener wisa negotiye em vedkişin jî lê dijî namzetiya Kılıçdaroğlu a ji bo serokkomariyê derket gelo ev biryar hema wisa ji nişkave hat yani Qenaatem ne ew ku ji nişkava çêbû yani niha gava AKP dest bi siyasetê kir bawayekî liberal û demokrat rengê xwe nîşanda. Lê 8 salên dumayê gava siyaseta şer carekê din bi tundî da ber xwe haleta dewletê MHP bû, MHPya faşîst bû wî bi AKP'ye ve zeliqandin bi rengekî xwestin bi riya wî carekê din ew siyaseta qirêj di jiyanê de bixine meriyetê. Îja niha dema opozisyon jî xwest li hemberveyekî guherînekî pêk bîne ji bo opozisyonê jî Meral Akşener ji nava dewleta Kur bi rengekî hate amadekirin yani êdî hemû kes jî vê tişta dizane Meral Akşener salên nodî de ew tiştên ku herî qirêj li hemberî Kurda da hate kirin wezîrê navxwî bû yani xwe jî ji MHP veqet yani. Ji MHP veqetiye yani Soylu, Süleyman Soylu îro çi bû ew jî di heman demê de heman tişt bû yani tu ferqekî wî ji vê mantalîta ku dixwaze Kurda tune bike tune bû fakat di vir de tiştekî din jî heye yani ev alozî bi xwe re krizekî nava aliyê rastgir yên Tirkiye'de jî çêkir yani aliyên rastgir em bêjin ku gava hilbijartinekî çêdibe herî kêm sedî şêst sedî heftê aliyên rastgir yên Tirkiye bû yani navvandı nijadperest navvandı faşîst yani lê em bêjin rastgirên liberal karsaz û ban jî yani fakat hemû pêk ve dengê wan digîş sedî şêst sedî heftê îja gava veqetiya wek aliyekî demokrat dixwest ku di wê aliyê rastgira de bibin naven siyaseta xwe jî bi gor wê yekê meşan lê fakat tiştekî derket holê ku yani êdî Tirkiye bi siyaseta kevin ber bi pêş ve nikare biçe. Te got ne ji nişkaveye ji xwe yani herkes zanî mesele ne mesela namzetiya ne namzetiya Kemal Kılıçdaroğlu ew mesela te got dewleta Kurtê dikarî piçkî wisa vekî. Yani merit karib viyavaya mesela raskiri ve migreda yani ev ali rastî jî naxwazin ev devlet hilweşi rengê xwe biguherîne çünkü evana tabi ji vê aloziyê jî sûd werdigirin her ku alozî zêde dibe ew zêdetir xwedî mal û milk dibin ew zêdetir dikarin bandora xwe zêde bikin ser civakê çawa mesela 8 sal AKP di iktidarê de ama iktidara wî bêguman ji ber ku şer heye ji ber ku şer mezin dibe vê tişta dikare bi hêsanî pêk bîne niha jî ew tişt îja ber bi guherînê ve diçû çima çünkü êdî tiştek din jî bellî bû gavka din got belkî ez wî jî temam bikim mesela HDP êdî kilîte Kürt jî biriya HDP êdî kilîta vê sistemê ne yani ya ve sistemi biriya Kurdan biriya aliyên demokrat û çepkir û sosyalistan wê vekin xetekî nû çêbikin yan jî bi rastî wê ji îro xirabtir bibe. Kemal Kılıçdaroğlu got xeman nixwin wê rewşa şîlo zelal bibe. Te çi yê fehm kir? Min vê tişta fehm kir niha du xet esasî li Tirkiye berê ve derdikeve pêş ji van xetana yek herî kêm normalizekirina Tirkiyeyê qebûlkirina hemû gel û aliyên din e em bêjin ne bi dilê Kurda be jî sedî sed lê axir ev rewşa aloz ancak bi normalizekirin û her wiha bi qebûlkirina aliyê din wê guherînekî bi xwe re pêk bîne aliyê din jî aliyê şer û têkdan û ew sedsaliya komar bi heman rengî domandine
Bijav her du xet jî bi qenaeta min zelal dibin. Bi rengekî zelal dibin. Yani çawa zelal dibin niha piştî Akşener el beyanên êdina jî derim. Ew aliyên ku heta niha dijminatiya Kurda kirine ji helwesta Akşener sûd werdigirin. Yani bi rengekî bi dilê xwe dibînin. Ev ya yani dixwazî AKP be, MHP be, dixwazî em bêjin ew partiyên biçûkî yên Perinçek û Ümit Özdağ û nizanim Muharrem İnce wan bin ku dengê wan jî tuneyê belkî hezarî dû jî tuneyê dengê wan. Lê ew aliyên ku bi rastî nijadperestiyekî tund ve ber bi pêş ve diçin li ciyekî rûdinin lê aliyê din. Ew aliyên ku dibêjim aliyên nava sistemê ne. Yani opozisyona demokrat yên wen HDP û çepkir li ciyekî derim. Lê aliyê din jî em lê dinerin ku yên wek Ali Babacan, yên wek em bêjin di CHP de wan kesên ku bi rastî piştgiriya ji bo pêşerojê guherînê dikin, piştgiriya guherînê dikin, vara jî li aliyekî disekirin. Îja zelalbûnek nav wan diçe dibe. Ha piştî vê saetê. Piştî vê saetê çi senaryo hene? Wê İYİ Partî Akşener wê ber bi ku ve here? Yani em zanin wî aliyê de heger hatû vekişiyal aliyê din jî çi ye rekberekî wê li wir heye MHP. Akşener xetayekî pir mezin kir. Yani ji xwe re kir. Ji xwe re kir. Di derketina Akşenerê de bandora CHP bi taybet bandora Kılıçdaroğlu pir bawayekî berbiçav dihate dîtin. Yani pazde vekîlê xwe da wî karibe bikeve hilbijartirê. Piştî ket hilbijartirê jî wek min got dixwest di navenda rastkiran de cî bigire ji bo wê yekê jî her çû zêdetir derûdorayî firettir bû. Ciyê wê di nava aliyê AKP MHP de wê hebe. Ji ber ku ew MHP yani ji bo wî hêzûye meriv nikare wê tişta bêje fakat wek mantalîte li wir e. Lê dibêjin mesela yani hin hevala me nirxandinên wa guhdar û temaşe dikir ê Tirka. Digotin wek nûçet danzam çi qasî rast ne rast e dibe endamên İYİ Partî gelekî ji aliyê din acizin heta dibêjin yekser heftê hezar kes xweş partî vekişan. Nizam rakam rast e dere ve bizalim yani ew dibek mübalağa dibe atmosferek wisa heye di nava İYİ Partî. Dibek mübalağa ama tiştekî din heye di vî warî de Bekir Ağır'dır. Bi boru nişkaba ew ket. Bekir Ağır'dır yekî Tirkiye lêkolînere bi rastî jî vî warî de yekî xwedîsoz e. Ew bi xwe dibêje ku kadroyên Akşener êku partî bi evre damezrandine mantalîta wan mantalîta MHP yani faşîst e. Feqet êku piştgirî dane Partiya Akşener ewana piranî em bêjin liberalin ne çepkir binci ew duve mantalîta faşîst e êku kadroyan pek dîne cî nagirin. Ji ber wê yekê reqamekî ji dide dibe piştî vê saetê eger Akşener helwesta xwe neguherîne sê bara dû hilbijêrê xwe wî wenda ki yani ev ya tiştekî hindik nine. Tiştekî hindik nine yani tiştê tê gotin Akşener sedî 10-12 belkî 13 dengeyî hebû lê feqet niha dikare bêje bibe 10 bibe 6-7 jî belkî ji wî berjêrtir jî yani bibe divir de tabii ji bo wî dibêjim Akşener bi vî awayî wendakirinê girt berçavê xwe ama tiştekî din jî rastiyekî din jî ye ew tişta MHP jî di wexta xwe dikir. Wendakirinê girtin berçavê xwe ama ji bo ku ev sistema faşîst li neweşe xira nebe yan jî hemû gelên Tirkiye bi hev re azad nejin jî vê tişta digirin berçav. Yani meriv ve hesanî dikare bêje ku ji bo dewletê xwe vê tişta dikarin bikin. Ji bo wê yekê dikarin her çavsoriyê jî bikin. Yani xeterên pêşerojî belkî ewil berbe. Me behsa senaryoya kir HDP û berbiku ve herê nerînate de. Xwe diyar HDP serî de polîtikaya wî eşkere ye. Yani xwe ev tişt niha zêdetir eşkere jî tê dîtin. Yani belkî heta niha heta em bêjin partiyek wek İYİ Partî
avekê vexwe mamste partiyek wek İYİ Partî partiyek nijadperest em bêjin ji MHP ve qetiyaye hebûn awê di nava masaya şeşan de piçekî ji bo Kurda û ji bo HDP bixwe jî taybet wisa giran bû eşkere têkevê nava de derketin awê wê ne hêsatir bê ku îdî Peyama Kılıçdaroğlu düğü varı da do piştiku Akşener akhıvi evari peyameki dal ser Twitter'e kasidu da kavuni vakıvi lurt işteki aşkere digot yani digot ku dve masa berfreh be ber bir peşve herkes ciye xote de herkes ciye xote de bibine ev ya peyameki yani tena sere hoş HDP'rene ev ali dinleji her vahat do partiyin çepkir yek partiye çep yek ji partiye karkerin Türkiye tip dibejin her diyanacı hevditin kirin tabi evya demek evje haydar bu kuve Akşener tişteki vabki jberve ki bir rengi ama demildes ji do hevditinin bir rengi kir İja ve HDP rastaras kanaatam ne o kudu bahsedici bigre ve iro HDP ji bicebe ve bir yareki bigre ama tişte xuyad ki eve HDP digot ku siberoj ev kesi ku bu sero kobar dve brengeki meji temsil biki yani dve ev siyaseta ku hatta hatiye meşin ve siyaseta bigorine o davayı ki aşkere ne beji Dinav namzet anda eku navi andert ket peş Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu bu aşkere ne beji brengeki digot hatta hın siyaset medarın ku derdora HDP'den vek Ahmet Türk vek hın kesindin evana navi Kemal Kılıçdaroğlu jigotun aşkere gotun eğer Kemal Kılıçdaroğlu bibi namzet divi varide HDP belki namzet jidernakı ve brengeki pişkiriye Kemal Kılıçdaroğlu jib ki tabi hem tam nizanın siberoj ve çünkü siyaset edip 24 saat gerekti işte 24 saatleri mevantışlara haber nerlerle İrum mevantışlara haberdin ama divir de şu berbe frehbuna ve opozisyone brengeki ve bandora xullekhi yani ne ferze ku HDP rastara serve masaya be şu mantalita van tüccarci ne vakevin yani tişten ku HDP u ittifaka açtı azadi kedu azadiye de fikrin ne vakevi yani masaya şeşkoliu hem bejin ittifaka ku HDP serkeşiyaydı ki ne vakevi fakat divir de jibo guherinin demi o jibo peşeroje dikarin gele karam behevre bikin ve behesatır karibin behevrehin karam bikin ama tabi ne pevajoye ki hesaya brastij ne pevajoye ki hesaya çünkü haletin deste Erdoğan'dı gelekin de serideci yani az ve kanaata xubejim bu kadın de serideci haleta şer ev Ali Erdoğan'u devleti de zede yani dvena berede karın divi varideci hin gavan babin jboku hela Kemal Kılıçdaroğlu u derdorayı tenktir bikin. Karibin bandora xul servan zedatir bikin. Ku ev 8 salan deji heman tişt kiribun. Vecnuha şunde karibin bikine be peşeroj bibinin. Fakat ev halet destivan da heye. Gelek spas şu ideoloji ve diyara ve daxyani varin dayin ve tiştin varin gotin. Emi bişopinin nivizkar rojnamavan ma Mustafa Emişek gelek spas bu hatmata gelek spas lavres.